Ji bo piştevaniya şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesede û Encûmena Leşkerî ya Minbicê, Partiya Sûriya Pêşerojê îro li bajarê Minbicê çalakiyeke konvedanê li dar xist. Bi sedan şêniyên Minbicê, rûspî, serok eşîr, nûnerên saziyên Rêveberiya Xweser û Partiyên siyasî beşdarî çalakiyê bûn. Di çalakiyê de berxwedana şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Encûmena Leşkerî ya Minbicê ya li dijî hêzên têkdar û dewleta Tirk hatin silavkirin. Her wiha hate gotin ku dewleta Tirk a dagirker dixwaze projeya Rêveberiya Xweser û aramiya herêmê têk bibe. Berpirsa Nivîsgeha Rêxistinî ya Partiya Sûriya Pêşerojê Asya Hisên dibêje, Tu hêz nikare hevgirtina gelê herêmê têk bibe. Hevdem li gel rêveçûna operasyona xurtkirina ewlehiyê û hewldanên derxistina tevlîheviyê di navbera pêkhateyên herêmê de, me çalakiyek konvedanê li dar xist. Em weke pêkhateyên bajarê Minbicê, hewldanên derxistina fitneyê di navbera gelê herêmê de şermezar dikin. Weke gelê herêmê em ê yekîtî û hevgirtina xwe biparêzin û mayînde bikin. Her wiha dê tu hêzên têkdar nikaribin hevgirtina gelê herêmê têk bibin. Heta dawiyê em ê piştevaniya hevdu bikin û li kêleka parêzvanên xwe rawestin.